5 milyon, 3 kilo 5 milyon. 3 kilo 5 milyon. Fiyetên kîloya zebzeyan li Tirkiyeyê her kî diçe zêde dibe. Sedema vê yekê jî tê nîşandan ku bihabûna lîtreyên mazot û tonên gubrê ye. Hêjayî gotinê ku ev mijara giranbûna fiyetên zebze li bazara berê niha bûbû mijara serokên partiyên siyasî û serokkomarê jî. Lê belê guherînek di bilindbûna kîloyan zebzeyan de pêk nehat. Li bajarê Amedê jî zebzefiroş tînin ziman ku her tişt bi hev re girêdayî ye. Pê re zebze jî buha bûn. Tirkiyê de dolar zêde bibe û mazot zêde bibe ew ê van eşyayê jî biha bibe. Elektrîk zêde bibe, doxalgaz zêde bibe van eşyayê jî biha bibe. Îjerê van serokvanê me dibêjin çima eşya biha biye. Ê ka bira wan dolara zêde nebe ji bo ku viya dibe efendim meaşê meaşê û dolara digirin. La em dolara nagirin ama eşya li gorî dolar tê. Walla rewşa esnafa belî ye ortê de wan çêtir zanin. Sakîn e milet tê yanê ciyê ku 4 kîlo digire 2 kîlo digire kîlokî digire ana konserve zamanî jî qediya yanê sateş tam kesilmiş wek yanê sateş wisa weka berê ne yanê îş tine. Alin ku cem miletê tine milet çima milet pere yetiştirmişê çi bike? Ey kirê bide, ey heqê ceyranê bide, ey heqê servîsê bide, ey heqê çi bide? Yani milet ji alim yani milet ji alışverişê yek bûye ha. Kêm bûye yani. Yani ciyê ku 4 kilo 5 kilo disine tê dibe kîlokî. Li gorî welatiyan di bazara zerzewatfiroşên Amedê de qelebalixiyek berbiçav heye. Lê belê kirîn û firotin zor kêm bûye. Bi zêdebûna nirxê dolarê, rewşa xelkê jî ji aliyê aboriyê ve kiriye zehmetî ye. Kîloyekê balcanê sor ji du nîv gihîştiye şeş lîreyên Tirkiyeyê ye. Kîloya her zebzeyî guheriye. Lê belê fiyata ku neguheriye baxek şînkayî ye. Nêzîkê baxek baxdanos 10 sal e wek xuma ye. Her kîlo kî min gir qeweta me digire la em ceza bîden nika min gir mêr tine jinebî me. Zebze çawa bûn yan fiyetê wan? Wala fiyetê wan zêde ne çawa ne? Zêde bûne kîla firingiya divê pênc milyon daliya divê 5 milyon divê zêde ne. Qewet tine yani. Wala wala de hebe qeweta hebe kari bisîn. Feqîr bin zor e. Ji ber zêdebûna fiyetên zebzeyan welatiyên bajarê Amedê di şûna du kîloya de ya kîloyek yan jî bi grama zebze distînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.